Silav û rêz hevalê têja hevalên berêz bername me ya ev şeve li ser karesateka geleka mezin e ew jî karesata Şengalê û bi taybet li ser gundê Koçû ke 15 8 2014 bi destên terorîstên Daiş de sedan kes li wêrê şehîd bûn, sedan kes hatine revandin, sedan kes heta nûke jî di berze ne. Helbet Şengal û Koçû birîneke di leşê gelê Êzidî de, birîneka kûr e di leşê gelê Kurd de û di leşê hemî mirovatiyê de. Bi rastî ewa li Koçû hatiye kirin bi sedan sal êdî nayê tecbîrkirin. Ewa di Koçû hatiye kirin. Gundî û bi giştî Şengalê û gelê me yê Êzidî birîneka geleka kûr e. Lewma sibe pazdehî heşt e em dê vê karesatê li ser vê karesatê axivîn û bîranîna vê karesatê keyn di bernameyê xwe ya şeve de. Wek min gotî Koç û xaleka reş e di nav çavên hemî mirovatiyê de, di nav çavên welatên pêşkeftî de, bi taybetî Amerîka û Ewropa û desthilata kurdî, taybetî ew ê desthilata kurdî de hukimraniyê dikin. Wî demî hukimranî dikir û nûke jî her ew li wê hukimraniyê dikin. Amerîka rolekê neyê baş hebû. Di karesata koçû de derewên mezin wa kirin, di tewara hewa hên, di tewara hewa hên, lê mixabin kes tewara wa de neçû, hêlane devên gurga de, hêlane devên tîrûsê daiş de. Ev nûke mêvana me êk ji wan qurbaniyên koçû ye. Kiçeka Êzidî ye, xwişka me Necda Matû ye. Em dê ev rike mêhvan keyn, da li gel wê hindek guftuguha bikeyn, da li gel wê hindek sohbeta bikeyn kanê ew karesat çawa çêbû ji ber ku ew êkî ji wan kesa bû li wê rê, kes û karê wê şehîd bîne, ew di nav de bû wê bi çavê xwe dîtîne. Xwişka Necda tu gelek xêr hatî ser çava û ser ser. Gelek Ya baş î Necda? Baş im ser çava, memnûn sax. Necla 2014 û nûke 2021 e heft sal bûn li ser vê karesata Koçû. Koçû bo te yanî çi ye? Navê Koçû yanî tu çawa dibînî Koçû? Wek nav, wek gund bo te çi tişt e? Koço ji min re gelek tişt bû. Koço cihê bab û bapîrê di min bû. Ez tî de mezin bûm, bab û bapîrê di min tî de heyata xwe derbas kirin. Me jî wisa weke wan heyateke xwe tî de diguherand. Weke her xelkekî me heyata xwe tî de diguherand. Heyata me gelekî bi me xweş bû. Em gelekî bi gundê xwe mirtah bûn. Em di ser bilind bûn. Em bi kêf û xweşî bûn. Weke her kesekî, weke belengaziya xwe, weke xelkekî keke zengînî li Koço de hebû. Me jî heyata xwe weke her xelkekî derbas kir. Lê mixabin îro ez ê dibînim Koço bûye cihê ê gorê şehîd e û gorê di wan nayne hêjmartin û sera dîn bela sebeb em bûne dehî. Xwişka Necla Em di birînê te we digehîn, em di nexweşiya te we digehîn. Tu wek kiçek wî demê tu li gundê Koço bûyî. Helbet 38 Şengal stan. Piştî wê kengî hatine li Koço? Piştî 38. 38 hatine Koço. Eynen roj hatine Şengalê? Eynen roj, a. Eynen roj saet çarî esir hatine Koço. Erê. Wê rojê gotin ku metirsin tiştek li ser we nîne. Teb'en xelkê cînarê Koço ereb li wan re bûn wê rojê. Belê. 38 saet 7:30 seyterek li nêva Koço Hatimî de danî DAIŞ. Ji wê yekê me nikarîm derkevin. Yanî 38 hatine di nav gundî jî de an nehatîne hêjta? Na, 38. Wextê Şingal seqitî û seytereyek li nêva Koço Hatimî de çêkirin. Erê. Ez û daka xwe û biray xwe em derketin. Belê xelkekî şêt gund girtbûn li wê seyterê de û berdan. Ez bişmete emû û seyara me û awî kurkî gehiştine ku bise der meçin. Got DAIŞ'î li vê Sîbayê de, di gotinê de Sîba Şihab Ehmed Caso bû. Got DAIŞ ez girtim û silaha min ser serê min kirin. Gotine yan me te kujin ya vegeriya koço got vegeriya min ji tirsa de. Em jî vegeriyin. Yani bu te hewa vegerine koço ha? Kes dernekevît. Kes dernek. Bo wat got te hewa? Pa Xwedê Şingal seqitan bûn. Ez bişime te teqrîben 15 15 nan pênc aîle ji Koço derket bûn li Şingal de kuştin, girtin û kuştin. Belê belê belê. Wan Koço xelkê xelkê Koço mihasir ma. Xelkê Koço mihasir ma. Sê heşt heta 15. Belê. Çi dikir mihasir bûn? Şer dikir yan xwe teslîm nedikir yan li hîviya hindeka bûn yan li hîviya Emerîka bûn yan li hîviya kesekî bûn tewara bê çawa bû? Xelkê gund seytere li ser kir DAIŞ Şingal girt derek nebû em pî de çin cînarêt me hemû ereb bûn her cihekî ji wan cînara bi wan re rabû bû. Bi DAIŞ re rabûbû. Me nikarîn berê xwe bidine derekê. Pa teb'en seytere li ser me kirin me nikarîn şer bikin. Xelkê gund nikarî eslîhêt weke êt qewet nîn li va xelkê gund şer bike. Seytere li ser kirin. Saet çarî esir sisê heşt hatine koço gotin ku hûn dernekevin. Em ê tiştekî bişînewa. Bes materen me zanî çiye bes me nikarî derek nebûn berê xwe bitinê de. Şingal kamil seqitî pîşiya me hate girtin derû cînarêt me hemo ereb bûn gelek jî bi wan re bûn yek nebû miseada me bike em mecbûr li gund de man. Belê, mecbûr heta pazdeh heşt. Heta pazdeh heşt em li gund de man. DAIŞ li çarî heşt hatin silahê ji gund birin. Belê, baş e xwişka Necla rast bû ku xelkê koç û peywendî dikir kesên diyê ji derve ku tewara bihên, Emerîka tewara bihêt yan pêşmerge tewara bihêt yan heta dîmayîkê tiştê wisa hebû dibêjin hîn hîviya wan bin û kes nehat. Belê a xelkê gund Mam Ehmed Caso Muxtarê Koço ez li ber de rûniştî bûm Çiş Amerîka, çiş hikûmeta Iraqê, çiş a Kurdistanê, çiş her dewletekê, çiş her cihekî nema kene gotê bila bi me ve bên em nikarin xwe xelas kin. Wan seytere ser me kiriye û Şingal seqitiye û der û berêt me jî bi wan re rabûyne. Em bi vê halê nikarin aîle xelas bikin. Bes ke Çar însanet miseliha ben ya teyarekê çiqekê misehde me kiriba em jî kî xelas bûbane. Û kes bi me ve nehat. Yanî dibêjin kesê li gor gaziyê tewa nehat. Hindî hewa hewar û gazî kirî kesê guhdariya gaziyê tewa nekirin û hîn hêlane di devê gurga de. Arî bi Xwedê mixabin em heta dinyayê ji bîra nakin û her cihekî ke min li kwî peyîvtin her ew roj têye ber çavêt me û her em dibijin yekî miseada me nekin. Yekî miseada me nekin. Yek însanî xelka miseada xelkê koço nekin, koço xelas bike û nehêli bê ev îbade bi serî de bê. Çiş hikûmeta, çiş minazamata te, çiş ehzaba, çiş her grûpekî, çiş her însanekî ke îro peyivê bijê min wisa kir, min wisa kir, wan hingê karîn bîn koço jî xelas bikin ji destê wan kafira. Koço sîh kîlometrî dûrî çayê Şingalê bû. Wan karîbûn wextê teyare têye ça û kê teyare hat bes lê mixabin heft roja ew jî Miletê me bi hezara şehîd bû, ji nêza mirin zarok avîtin. Heta bi wan ve hat, wextê bi wan ve hatî hingê karî bi me jî ve bê. Bes çiqekê teyare nêzîkî rexekê ji koço bûba ne bila înzal çêkiriba, bilanê qesfek li DAIŞ daba. Wî me xelas kiriba. Yanî hîn dibêjin ez bawer dikim ne bes hîn dibêjin yanî rastiyeke diyar dibîtin ku Amerîka, Ewropa, hikûmeta Iraqê, hikûmeta herêmê hemî di beşdar in di vê karesatê de, hemî di beşdar in di şehîdkirina bi sedan kesa ke xelkê Kurdistanê. Baş e xişt Necla tu dibêjî Kesê bo me çi nekir û ev rastiyeke jî yanî ne Ev rastiye, ev heqîqet e ez dibîjim ez ke dehiyek el wî gundî de min ev tişt bi çavê xwe dît min hesab van telefona kir yek bi yek ez zanim çend însana re hatine telefonkirin çend ehzaba re çend cihê bilind heta bi Amerîka û yekî misada me nekir heta vê rojê. Ew gund rizgar nekirin. Baş e xişka Necla. Berî DAIŞ bên. Partî li wêrê hebûn, pêşmergê partî û hizb û ma hizb û a li wêrê hebûn hizbê. Eşkalek ehzaba hebûn li wê derê a. Wextê xweşiyê berfirehiyê hemî li wêrê bûn. Hemî a. Belê a. Her yekê. Nirnira wan bû. Belê. Û wextê li hewa qewimî kes li wêrê nema. Wextê qewimî her yekê xwe xelas kir û Êzidî li wisa hêlan. Baş e, Êzidî hêraret li pê wan da, bo Êzidiya çi nekir van hizba? Belê. Lê em ê dibînin nûke jî hindekî Êzidiyê tey ne hemî, hindekê tey, kedeka kêma tey, ya di nav partî û wa hizba de û êkêtî û yê dî û yê dî de hir hir û nir nira wa ye. Ew ew wa çi dibêt? Yanî wan pêş çovê wa çi ku partiya hêraret destê destê dijminî de. Yanî ew bû çi ew Êzidiyê te ew hindekê tey Ez ya sebebeke din xelkê ku çûne jî nûke jî li gel ba hizba û û teqîra ser xelkê dît nivîsirin û û wekî yanî her roj ku tiştek çênebî. Tu çi dibêjî bo van? Tiştê ez dibînim her hikûmeta Iraqê û a Kurdistan ameten yekî tiştek ji me re nekiriye heta niha. Belê. Her însanekî ke bi kî re rabe û bibe çi hizb û çi Kişkiş ehzaba heta vê rojê me nedîtiye yekî misehda me naciyekê kiriye û me xelkê koço wela heta ke ez bînim ev sed cinas hatiye gorkirin bi terîqeta van minezematê duwelî û ka belkî hinek ji wan hikûmeta Iraqê wan pîre tewasilo çêbibin bes me heta vê rojê misehdekî li ba yekî jî nedîtiye. Ji ber Heta nuha 3000 keç û jin li destê DAIŞ de yek yek şexsî ne hikûmeta Iraqê ne a Kurdistan ne ay ehzab neçûye ew keçik xelas nekiriye ji destê DAIŞ. Ew zarok xelas nekiriye ji destê DAIŞ. Baş e xişka Necla pirsyareka dî yanî karesat, mesat çêbû. Belê. Piştî wê koço hate rizgarkirinê. Belê. Piştî hatiye rizgarkirinê heman hizb hatine wara û heman hikûmeta Iraqê û Amerîka û yê dî. Belê. Çi bû hewa kir? Çi bû te hewa? Hewa koço hate rizgarkirin, hema bes koço hate rizgarkirin. Û li Şingalê bûa eşkalê ehzaba heta nuha. Belê. Bi rastî metelen ez vî tiştî gerekî nizanim û metelen ez ser vî tiştî min navê sibe peyivîm jî bes eşkalê ehzabayna û yek ji vir ve û yek ji wir ve ez nizanim kîne her yekê Hizbeke û tişteke ji ber û hikûmeta Iraqê a Kurdistanê çiqekê tifaqiyekê û weke tesahiliyekê çênakin ya belkî Şingal ne wisa be. Belê. Baş e xişka Mecda tiştekî ez ê bi te bêjim. Yanî mesela Koç û ke gelek navê wê li dinyayê belave bûye û gelek qurbaniyet wê jin, kiç ew ê ketiye destê DAIŞ de li mîdya cîhanê derketin. Êk ji wan nimûne Nadiya Murad e, Tûy û gelekê dîn e. Nadiya Murad xelata Nobel wergirt. Baş e û Nadiya Murad xelkê gundê Koçû bi xwe ye. Xelata Nobel wergirt. Nadiya Murad Çi kiriye bi koçî bike? Nadiya Mirad xelata a Nobel girt rast e. Bi rastî Nadiya Mirad nikarê gundekî kamilî ke îbade bûyî û Şingal hemû ameten Şingal hemû xera bûyî gundê Êzidiya heta 20 gunda hemû xera bûyî nişbînî. Û aîlêt hemû ka û çûyîn weke koço bes pa ne weke koço hemû ji berekî de hatîne îbade kirin. Nadiye Mirad tiştekî ke dike bes nikarî hemû tiştî bike. Nadiye Mirad terîqa van minezemateke weke bi navê xwe çê kiriye, karê medresa çê bike, karê mistexbe. Çi kiriye li Nadiya Murad Koço? Çi çêkiriye li Nadiya Murad? Li Koço çênekiriye tiştek. Bes li Şingal li Şingal medresa van misaada van menezemata wan demê wan dikin weke mubadera Nadiya karê misaada zaroka dike misaada xelkekî Şingal dike. Em têgeştîn Şingal kiriye. Boçî Koço nekiriye. Mane xelkê Koço ya û Koço gundeke mestirîn zirara kiriye. Mestirîn zirara kiriye. Rast e. Boçî bo Koço heta nûke mektebek nevekiriye, mistewsifek nevekiriye. Yanî baş e wextê Nadiya Murad çite def Mesrûr Barzanî, Nêçîrvan Barzanî çite def Evet Bexda çite def wezîre Tirka ê boş ve hemî muşterek bûn di cerîma koçû da. Erê. Î daxwazê ji wan ket ku bihên vê mesûliyetê wergirin. Bo çi? Yanî Ew jî daxwaz. Pêşî ez nizanim yanî min bo min neha diyar e ve. Belê rast e heta niha nediyar e. Ew jî daxwazê ji wan dike û wê jî divê gundek bêye çêkirin. Bi xelkê koço ameten vê daxwaziyê dike. Û yanî weke yekî weke Mam Nayif û weke ke Nadiye Mirad weke te gotî bi vê cayza Nobel û li van cîha hemû li van dewleta hemû kergeriya ew jî dengê xwe digehîn û daxwaza gundekî dikin ji ber Koço ê kêr nayê yek vegeriye Koço ez ser wan cinaza ser wî gundê keşbînî xerab wî ew gund nema çê bibê yek vegeriye wî gundî bes. Wek methefek bimînî wek methefek. Wek met erê ew gund wê mînê wek methefek weke te gotî û ew daxwaza wan e gundekiş mex vî xelkê koçoy ke de mayî re çê bikin. Kêr nayê koçoy bê cîh bê. Çê nabê koçoy bê mal bê. Em ew jî vê telebiyê dikin û xelkê gund jî vê telebiyê dike her yekî ji me û yekî weke mam nayê em hem û hîç çê nebû çê nebûye em nizanin çima çi. Sebeb çi ye bo çê nabîtin yanî em nizanin sebebe şingal çê ne şingal çê nebûye teb'an pa gund jî çê nabe. Xetaret kê ne bi xetaret kê ne xetaret gelê Êzidî ne yan xetaret ehzaban e yan xetaret Daîş in yan xetaret Emerîka ne. Xetaret ehzab Xetayt ehzabay ne belkî û Xwedê ez bi Xetayt Êzidiya nînin, xetayt Êzidiya nînin. Xwedê ez nizanim. Ez ez vî tiştî gelekê nizanim. Ez pirsyara vî tiştî gelekê nakim bi rastî bes xetayt hemû ciheke hikûmetê ez dibijim hikûmetê bivê her tiştek wê çêbê. Ke hikûmetê bivê Şingal wê heta sibe bi nîzam bê wê hikûmet bê wê eman bê û ke bivê koço Şinoata nabijim sire şinoata di meh sisê dî koç wek wê êye çêkirin weke bîjê ev xelkî koço îbade bû kêrnayê ney î bê cih bê ev xelk ev gund winda nabê çê nabê gundê me winda bibê bi mesihê em terka cihê xwe nadin me gundê xwe divê bes bavê ca ez bîjim tişt hemû bi hikûmetê vey girêdaye. Baş e xîşka Necla pisyarek we dê eştekem. Belê. Mîrêt hewêt Êzidiya, şêxêt hewa, ev mezinêt Êzidiya ku hîn bînin em bînin yê teyn wezîr û yê teyn qiyadît hemî hizba de. Yanî her hizbeka kurdî di destê xwe pa wê çend Êzidiyekê tê de di qiyada wê de. Her hikûmeta bête çêkirinê çend Êzidiyekê tê de. Mîrêt hewa, mîrêt hewa wextê wextê Qiyadetê di va hizba ser dana wa dikin ev pîkema tijê dolar dikin û bo wa dibin. Belê. Mîret mîret hewa çi hewa çi bi hewa te? Bab Xwedê dizanî ez vî tiştî çi bîjime dest nizanim weke çiloz bîjim. Ev ferman hat û her însanek xeyirî bi vê fermanê, her însanek nizanim belkî fîhm nake, belkî nikaribê bipeyivê, ez nizanim çima nikarin bipeyivin, ez nizanim çima telba heqê xwe nakin, ez nizanim heta kengê çi nema bi me êzidiya nehat, wextê keramet çû tiştek nema, bîmane tirsek nema. Ez nizanim her însanekî weke fikra xwe. Baş e tu dibînî. Ez nabînim yek misaedeka ma dika bes pavêca tişt em misaeda xwe dikin heta vê rojê. Tu dibînî Koço nebîye Babetek yan mewzûek hizb û şexsiyat û mîr û kesayetî hemî bi xwe tîcaretê pê dikin. Nûke jî. Ê pa bi Xwedê. Rastiyê bije ne ji dan. Ez rastî ez rastî ez bînim Şingal tîcaretê bi Şingal têye kirin hata niha. Hemiya hemî gelê Êzidî tê kirinê. Hemiya ne bes Koço bi Şengalê bi gelê Êzidî heta nûke tîcareta pê. Êzidî Êzidî heta vê rojê Ez bişme te ferman hat bi ser de yanî şer heta niha li ser nema bes heta niha îstixlalê deyne. Îstixlal dikin. Belê. Mixabin. Baş e yanî tu çawa dibînî musteqbelê Êzidiya? Xwedê ez rastî misteqbelê Êzidiya gelekê bi zehmet e û îro bûne heft sal li ser derbas bûn. Wextê heta niha keç û jinê Êzidiya li destê DAIŞ de yek yek çar grûp nikarin wan zaroka teb'an ala esas DAIŞ nemaye wan rizgar bikin û xelkê me heta niha li kampa de li dewleta xwe de laci in Nikaribin vegerîne cih û warê xwe, kempê di wan dişewitin û nikarîn li cihê xwe vegerîn, malê di wan hemû dixerab in. Gorê bi kom heta niha li herdan wan nehatîne vekirin, li Şingal nehatîne vekirin, bes li Koço, ê di Koço wextê 154 nefer hatine gorkirin, me ne lazim her 400 neferê dî jî bêye gorkirin. Heta niha ev tişt hemû maye lê mixabin misteqbelekî Êzidiya heta niha nîne û ez nizanim me divê misteqbelekî Êzidiya hebê û çiyê bibê Êzidî wisa nemînin Êzidî nedî mit rezîl li ber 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 hizbekê de bin li ber yekî ke ke weke bi ser de tiştekî bîjê Lê pa mixabin yek misaada Êzidiya nake. Êzidî heta niha misteqbelekî wan nîne li Iraqê de. Baş e. Necla xan, temam yanî tu wek wek Êzidiyek tu jî ya gazinda dike wekî hemî xelkê me yê Êzidî lê mixabin hîn çareseriyê nagirin. Eva rexneka min e bo gelê Êzidî. Heta nûke jî gelê me yê Êzidî Bibîte xwe statuyekê xwe û xwedan gotineka xwe yanî êdî nabêtin ev êzidiyên me hin bibine paşguhê di va hizba di hizbê me yê di Kurdistana Iraqê bi taybetî ji ber ku Mesûd Barzanî û Barzanî xiyaneteka mezin a li we kirî. Ez dihême ser tiştekê dî tu wextê da tu hatibûye girtin destê DAIŞ de ma ne wextê hatîn koç û girtî dişê min bi behsê nekirî. Belê a ez hatime girtin. Çawa? Li panzdeh heşt gel aîlê xwe û gundê xwe re ez hatime girtin. DAIŞ em cemiandina medresa Koço û zilam sefhekê kirin û pîrek bi sefhekê kirin û keçik bi sefhekê kirin û zarok bi sefhekê kirin. Em kirina çar qeta. Çawa bû ew roj? Ew roj gelekê bi zehmet e. Ew roj heta dinyayê naye ji bîr kirin û ez bijim hecê wê rojê his bike bide kirînê lazim bû nehwe be û tiştek hatiba kirin lê mixabinî ve heft sal em hero vê rojê her sal vê rojê dekirîn teb'en em hero vê rojê dekirîn ne her sal. Û heta niha tiştekî ji me re nehate kirin. Gelekê bi zehmet bû wextê destê min û daka min jê qut bikin û bi hezarê dikecêt êzîdî destê wan û dakêt wan, bi hezara kur û destê wan û babê wan, bira destê bira jê qut bikin û bela sebeb sera dîn bêne kuştin, sera yek çar miseliha nikarî bên xelas bikin. Em Êzidî bûne dehî ji her kesekî re û yekî misaada me nekir heta vê rojê. Necla xwe min kî ve birin piştî wê roja te 15 heştî birine kîrê? Em birine Solax nêve Tilefer û Şingal. Mehedekî li wir bû em birnê de. Em pîrek birine wir de. Hinek zarok hemirê wan ji. 12 salî heta ê ber berê dakê em birina wê derê. Bi şêv saet yek keçik hemû cemiandin firotine Mûsil. Tu jî nav de bûyî? Ez jî gel nêv de bûm. Pîrek man li wê derê. Pîrekê hem li weke daka min dike hem rêwan. Hinek 50 sal bûn, hinek xwedê hinek 40 salî li nêv de bûn. Heta bi ê 90 salî ew bi sefhekê kirin û ew pîrekê dî bi zaroka ve bi sefhekê kirin, ew jî birin li Mehedê Solax kuştin. Ew ê bi hemret mezin teqrîben 90 kesî bû. Necla çend kesî tu hatine kuştine ji malbata we şehîd bûn? Ji mala min bavê min di birayek min ve bi di dakit min ve û mirovê bavê min 65 80 nefer bû. Necla hîn tu çend maye di destê we de? Ez heşt heyva mam li destê wan de. Heşt heyva? Belê. Tu li kî ra Iraqê bûyî? Tu heşt heyva. Ez birma Mûsil, ji Mûsil anîme Tilehfer, ji Tilehfer birme Şingal, Şingal anîme Tilehfer û dîsa birme Mûsil û heta ez xelas bûm. Tu çawa xilas bûyî? Lê jê me behs kî. Xwedê ez wextê DAIŞ hatî û min dîtî bi wî şiklê pîs bi merek Teb'an ew cerayîmê dike bi me kirîn nefsî li ba min çêbû wek ez dibêjim hala nefsî li ba min çêbû ji kur bît daka xwe babê xwe birayê xwe ji kur bît wan keçî ê dike hemrê wan neh sal li ber çavê me iqtisab dikirin ez gelekî teibîm û Min gote wan, min got merada seletana li ba min e. Min ji tirsa de gotê. Wan ez birim, min hewla iqtisabê bi min re kirin û ez nesax bûm li destê wan de. Û min ji wan re got, min got merada seletana li ba min e, bes fi sebîl min iqtisab nekin û min nefiroşin. Belê. Wextê wan li min nêrî dîtîn min 20 teqrîba 18 kîloal kêm daye. Wan çiqekê behwer kir. Wan ez wan ez anîma ba keçêk me tame çiqekê hemr mezin bûn. Ez li ba wan mam heşt heyva nema nema xwar nema vexwar Ne me xwe dişoşt, ne min dinivistin. Heşt heyva her ne her isbû her îvar DAIŞ dewriye dikete nêv ewaîla de û keçik û jiniş nêv dibirin. Her îvar rojê sê cara ê DAIŞ xwarin nedan nedane me. Heta ke min gote te sîh neferî sê gilas mast didane sîh neferî. Ê çi ji te re bijim me guh neda xwarinê û avê, me diviya min ji nêza de miribane, em nehatibane iqtisabkirin û wan em nekuştibane. Em ne bi destê wan çûbane. Xwişka Necla te çawa te xwe xilas kir, çawa tu derketî ji telefon? Belê wextê wan ez wisa dîtî min ji wan re got me re de seretan li ba min e û wan ez carekê reviyam li destê wan de ez girtim li min dan Di nanê min şikênandin. Min ji tirsa de çi gote wan, min gotê mera de li ba min e. Min gotê çi nabe yek tearudî min bibê. Wan hinek pîrejin û zarok û nesax ji xwe re firotin. Em firotina Kurdistan ez. Du munşea 164 kes ez bi wan re xelas bûm. Yanî wan hîn firoştin, êkî hîn kirîn Kurdistanê, kî bû ew kes hîn kirîn? Bab Xwedê wan go Daiş go go me hûn firotine Kurdistanê ez bîjim Kurdistanê lî en em anîne mehwerê Kerkûk. Aha aha belê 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 belê. Belê. Xwîşka Necla tu dizanî ew Daişê hatîne ser hewa hindekê ji wan nûkeyê li Hevlêrê û yê peyasa dikin û yê digerin tu vê dizanî? Xwedê ez tekîd nizanim bes ez zanim gelek Daiş hatine Kurdistanê û li Mûsil in û li Tilafer in û her cihekî şêd Iraqê ne. Li Sûriya wisa hatin derketine van dewleta wisa. Ewropa ne jî rast e. Belê ez vî tiştî zanim. Tu wek qurbaniyeka Daiş. Belê. Tu çawa dibînî vî tiştî? Daişek Xwedê. li Hevlêrê li Dihûkê. Ez vî tiştî bînim. Heta hetayê bi vê qehrê de bin. Belê ez vî tiştî bînim ke însanî nemaye û însanî nîne. Belê. Û ez vî tiştî bînim ke ev tiştekî î herî bi zehmetirî pîstir bû DAIŞ kir û DAIŞî xetere li ser her xelkekî û ez bînim ke xelk û alem xwe kerr dike. Yanî hîn dibînin ev cerîme xilas nebûye belkû ya berdewam e. Belkî badke tişt heke ev tişt xelas nebê wê carekê dîsa berdewam bê heke xelas nebû. Wextê wan DAIŞ'a ew DAIŞ'ê dike ev tişt kirîn li cih û warê xwe vegerîn belkî berî xelkê yêke bûye dehî arî wele wê karibin tiştekî dî rojekê bikin. Xwişka Necla musteqbelê Êzidiya çer Kurdistanê tu çi dibînî? Musteqbelê Êzidiya li Kurdistanê gunha tiştek nîne bes xelkî li kampa û çadira de musteqbelê wan çadir û kerevaney ne. Yanî tu dibêjî ev mehsa te ya berdewam e lê bi rengekê dî. Xwedê ev niha berdewam niha ev îro heft sal in. Dijim ke xelkê me venegeriye Şingalê misteqbelekî wan nîne misteqbelê Êzidiya Şingal e. Baş e xişka Necla hatîne Ewropa. Belê. Heta Almanî harîkariya we kir yanî ev tişt hate ber çavê wan yan nehat çawa ye çare niye? Bi rastî hikûmeta Elmanya em id memnûn in wextê em bûne dehî ewel dewlet Elmanya bû bi me Êzidiya ve rabû ke ku ez ê van keç û jin û zarokê Êzidiya xwedan kim. Belê. Bi rastî em yanî ji bîra nakin vê ji ber ev gelek misade bû ji me re hate kirin ya lê mixabin niha em jî niha li wan kamp û çadira de bûn bi wî halê ê bi zehmet em jikî weke vî her xelkekî mabane. Qedrê me girtin heta niha em bi mal weke her laciekî ji êd Elmanya em dieyşin min çine medrese em mitercimin me textorin em bi her tiştekî ne em îro karin dengê xwe li vê dewletê de çi ji mu'temera çi ji mezahirata em karin li vê dewletê de dengê xwe eleqel rakin. Belê. Em dê navbireka kurt wegîn, pauzekî, serheteka kurt, vîdeoyek me ya hey ser Şengalê em dê lê deyin û dê vegerîne defewa bînerê hêja. Baş. Mesrûr Barzanî Êzidî hemû firotin û hemû rezî kir. Bila Êzidî xaric hemû zad bike Mesrûr Barzanî Êzidî firotin. Gundê te gelekê ber te muqedesa. Heger gundê te berzanî ber te muqedesa, divê Şingal, Divê Koban, divê Amed, divê Kurdistanê mîl ber te muqedis bê. Bes tu çoya, îmana we bûye pera, we xwe firot. Carekê te bi Tirkan re te li PKK'ê xist. Carekê te bi Sedam re te li YNK'ê xist. Vê carê te bi DAIŞ re li Êzidiya xist. Te got esiltirîn Kurd Êzidî ne. Îro te ew jî firot. Ku dê diçin ku dê? Çima Zaxo çima? Ew çima Şengalê naparêzin? Em neşe bersivê bidin. Ê xîreta wî hebe, ê namûsa wî hebe, ê şerefa wî hebe, Mesûd Barazanî naxwaze, Tahsîn Beg naxwaze, Muxtara naxwaze. Binêrin li zeka de binêrin. Heke muxtareke nêze hene. Muxtar heme gihiştin pereyê xwe. Ew firotin û firotin. Ew ê xayînê xwîna me vexwarî. Ew ê em firotin pêşmerge. Me muxtar û mîr nabin. Me nabin. Em naxwazin ne Barzanî dixwazin. Em ne Tehsînî dixwazin. Em ne muxtara dixwazin. Em dixwazin ya pakê. Em dixwazin ya pakê. Gotin ku Şingal şerefa Kurd e. Şingal û Kerkûk firotin. Bila baş bizanin me her bêjin. Xwedê Ekber xiyanet me kirin wan û şiyûxê me wekî şêx bêjim rêz eşîrê me em firotin bere deranî. Em sibê zû rabin yek nîna. Hemiya wê baz dayî ew êzidî destê wan tê wan daişa dihiştin. Pêlî namûsî şerefê me kirin yanî Hizba Demokratê hosm serê me kir. Dora Şingal hemî tewqandin gotin ne birevin û ne bazdin û em li pişt we de ne û qeweta me zexm e û nahlin êk bê tewe heta hemî xem. Ez bi navê xwe û bi navê civata ruhanî navê Mîr Tehsîn ez dibêjim gelî Êzidiya minteqê twe gundê twe diamînin. Pêşmerga wê sinûr da xelkê Êzdiyê me hemû dera bi zivirine gundê xwe diamînin. Em çû xîlafê li gel we nakeyn. Heke me zanîba nediamînin me ev tişte nedigotewe. Em rêca ê ji we dikeyn û em zivirine gundê xwe û pêşmerga wê hîmayeta me dike. Em çû xîlafê li gel we nakeyn. Tê ku bi xwe re bibin ku newîrin derbas bin ji ber pêşmerga me dikirin. Em bidayê derketin pêşmerga nehêlan em derkevin seytere danîbûn netêlan xelk derkeve muşkîla ji ber vêkê gelek hatine girtin yanî ez xwe yekim ji ber vêkê hatime girtin ji ber rê girtin û netêlan em derkevin gotin hûn ê kî lê çin û nizanim çi. Em ne ji ber îrhabê re bin em ji ber kurdan re bin heme kurd in kurd bin jirên me birin heme ser şara ser şara kujin biyê çavê me. Heqiya xwe ji Xuda xwazin înşala heqê me ji kurdan re nemîne. Ava birin mîratê ewa mala me xirab. Pêşmerga rabûne min destê min kilêm çepên wê spê bama. Min got ji DAIŞ pîsê hetim li ser gotekê. Min got çilo min got min destê xwe mir kir hûn dora dine kaş ku jinê dêziya. Rabûne min hetize ne çelaxe ku du dor sê jin bidan û destê min kilêm çep kirin ala esas min kirin. Pêşmerga. Pêşmerga. Bi telqa avî dine me û bi telqa û kevreya û hat sê kirin ne destê wan de ne destê xwe de. Na maqûle ev ê pêşmerga destê xwe bavîne kaş ku jinê dêziya wê avnêkê. Û heta gote me yê pêşmergî gote min. Got hûn bêşeref in. Yekî pêşmergî ev peyv gotin. Min got ê min got ez ney bêşeref beyim got ez gotim hûn bêşeref. Elhamdülillah ve fazli Allah. Hevalê têja hevalê berêz dubare vegerane gel hewa. Necda xan ez ê pisyara gorî ji te kem. Êk tu pisyara min ê teyn ez hez dikem tu tu bi rastî bo min li ser van cewabê bideyî. Baş e berî 38 mesûlê pêşmerga hebûn, pêşmerge hebûn, mesûl hebûn. Li menteqa Şengalê hemiyê û hîn hemî heywana tlepê DAIŞ da û baz da. Mesûd Barzanî carekê got em dê lijnekê çêkeyn û dê wan kesa siza deyn. Lê mixabin ew kes nehatine sizadan. Tu çi dibêjî bo vê tiştî? Bo nehatine sizadan yan jî ev mesûliyet ku ku sebeb hîn hene di destê DAIŞ de gelekê ji wan Yek mewcûd in û pilê to yek meztir dikirîn. Yanî tu tu çawa bînî vî tiştî? Bi rastî ez vî tiştî dibînim ev tiştekî gelekî bi zehmet bû, ev dilmeke gelekî mezin bû. El mefrûd ew ê dike terka Şingal dayîn ew bêne mihasebe kirin. Bes lê mixabin Yekî wan mihasibe nake. Nake. A. Mixabin. Baş e Necla xan tiştekê nî pisyara ku ez ji te kem. Gelek minezematên Êzidiyayê tên Ewropa, taybetî li Elmanya û cemiyeka mezin a Êzidiya jî heye li Elmanya û li Ewropa. Belê. Evan. Êzidiya tiştek kiriye bû qurbanên Êzidiya tiştek kiriye bû ew cihê tedmîr Êzidiya yan ew jî hema tişta kom dikin û ew dikin û kes nizane dikî ve çît. Ev minezema bi rastî geleke jî gelek misaede kir. Gelek ji van minezemata misaedê dikin. Ê misaedeke misaeda çilo misaeda hema yeka weke me ke ez karibim vî tiştî derînim. Vî tiştî ke weke risalekê bigehînme alemekê. Belê. Ev misaede ye. Minezemat heyne misaede xelkê me dikin il kampa de ke neş minezemata ve ev xelkê me netayîşî. Belê. Minezemat heyne van yekî ke bi vê şixulekî bike li ba xwe dikine xwedankar. Yanî tu dibêjî ev minezematê destê xelkê Êzidî de çêkirî. Ew baş in û alîkariya xelkê xwe yê Êzidî dikin ew. Belê arî wele ew ew wan misaada xelkê xwe kir wan minezemata ev grûpê Êzidiyat ke minezemata re. Destxweşiyê li wan dikin. Arî wele destxweşiyê lê dikin û bi rastî bi terîqa van minezemata de em hemû Karin îro risalekê bigehînin. Em karin îro ew karin misaada xelkê me dikin il Şingal jî. Il Şingal jî misaada wan dikin. Il her cihekî misaada wan dikin tiştê ji wan bê. Pa teb'an hinek heyne belkî gelekê hemû hemû însan te dîtiye hinek ciqekê îstixlal jî ke û hinek Gelek başî dike bes ev minedemat bi rastî tiştekî gelekî î mezin bi rê ve birin. Mezna xan pisyareka ya cuda dişteke. Taban Daiş bi navê Îslamê hatine ew û ez dibînim ew dîne ji Îslamê. Belê. Daiş bi navê Îslamê hat bi rastî roja Daiş hatî gotin em dewlel Îslamî yayne. Û tu bêjî ew Îslama dirist bû, ew Îslamiya wisa ye an derew dikirin? Niza bîşme te çilo her do cîh kirin. Çawa çi kirin? Xwe bi Îslamê pa teb'en Quran ray me kirin. Ewel roja em girtîn Quran dane ber me. Belê. Ya me Quran Tu xwend. dibêjî tu dibêjî Daiş Îslameka dirist bû an ya muzewwer e? Pa bi navê Îslamê hat. Navê Îslamê hat. Ah, bi navê Îslamê hat. Lê mixabin gelek xelkî ma î cînar û der û berêd ma pîre bûne Daiş û ev tişt bi serê me kirin. Belê. Necla xan tu Kurdeka Êzidî yan Êzidiyeka Kurdî? Ez e Êzidî me. Ez Neclay me, ez keçeke Êzidî me. Tu Êzidî xwe dibînî? Erê, ez xwe Êzidî dibînim. Ez xemê hewa digihim. Bi rastî bi rastî eva bi serê hewa hatî. Belê. Yanî Em hemî xwe tê de dibînin tawanbar. Yanî ev heqîqetek e. Yanî gelek dê kes bêjin boçî dê gelê me yê êzdî bêjin em ne Kurd în em êzdî ne. Lê werin ez dê bi hewa sedan hezar kesan Kurdistanê în me derve ke misilman in, ke Kurd in, Ne'letê li kurdbûna xwe dikin. Saddamî kîmyayî bi wan kir, nûkeyê me bila Saddam zivirîne. Evan hizbê Kurdistanê, evan hizba bi giştî, beca manê DAIŞ jî hizb e. Wa hizba hemiya, wa li xelkê kir, wa li xelkê kir. Însanî îslam pêş çavan reş bû, kurdînî pêş çavan reş bû, her tiştek pêş çavan reş bû. Ji ber ku bi navê van kurdayetiyê, bi navê qewmiyetê, bi navê Diyanetê bes tîcaretê dikin û xelkê hejar û feqîr dikujin. Ez ez tewa digehim, ez tewa digehim bi rastî jî. Yanî gelek dibin boçî êzidî dibin em ne kurd în. Ê bi xwedê kurdê tey bêjin xwezê ez kurd nebam. Were bera xwedê gencê me çawa ji Kurdistanê derdikevin yê xwe li behrê biden yê tên yê yê pas Tavê net avê de yê ne'letê li wî welatî dikin, ne'letê li wê axê dikin, ne'letê li wa kesa dikin yê wî welatî birêve dibin. Ev hemî sebeb çi ye? Sebeb ew kes in ew ê desthilat hukm destî de. Erê. Da'iş jî we kir, xeyrê Da'iş jî we kir. Wî bûne qurbanî. Ez tewet dikim. Ez spasiya te dikim Necda Xan ku tu bûye mêhvana min. Gelek gelek spas û em ji dil û giyan werayne û birîna we birîna me hemiya ye. Ez têdigihim demê hîn dibêjin em Êzidî ne. Ez tewa digihim we sî mafê jî dide me ha û hît heq in. Spas te dikim. Eger te gotinek we dîmayîkî heye tu tişeyî bêjî. Ez jî gelek memnûn im ji qenaetê we û ke hûn karibin vî dengî bigehîne cihekî, hûn karibin misaada me jî bikin.